te hêl girtiye, wê xwînê jê diherikîne. Ew agirê evînê ku li pey yên çûyî de hewayan nagire, wê tenê dihêle. Janekî ji nava milyonan de dadikeve. Janekî ji nava milyonan de dikeve, zirav zirav di dilên xwe de ji hemû xweşikbûyînê re kemîn datîne. Sempre están presentes por todas las compas marchando en reforma, por todas las morras peleando sola, por las comandantas luchando por Chiapas, por todas las madres buscando en Tijuana. Cantamos sin miedo, hacemos justicia, gritamos por cada desaparecida. Mizgîniya rojek nû hat dayîn li cîhan bêriya Konyayê. Ji nav axên ku qelîştokên gelek mezin ava bûne gulek nazîk ku bi roj bêhna xweş û bi şev rêka rêwiyan ronî dike serê xwe rakir. 1976 de Nagîhan Akarsel hat ser rûyê erdê. Rojên jinerjî yên Nagîhan Akarsal me anî ba hev. Nagîhan Akarsal jineke lêkolîner bû, rojnamevan bû, jineke têkoşer û xebatkarekî pêhempa bû. Bi deng û pênûsa xwe têkoşîn û zanabûna jinê pêş xist. Di her kêliyên jiyana xwe de lêgerînê dikir. Ew weke jina Kurd dixwest rastiya xwe nas bike û lêgerîna azadiya jinan ên gerdûnî jî û ên herêmî dikir yek. Em îro kom bûn ji bo bîranîna Şehîd Zîlan Nagîhan Akarsel. Em bi bîranîna Şehîd Nagîhan hemû jinên berxweder, hemû jinên avaker, hemû jin ê ku ji bo her jin jiyanekî tijî hezkirina jiyanê û azadî dixwazin û ji bo navê têkoşîn dikin, em wana bibîr tînin. Me bi dengekî ku serdemê ber bi herikîna hest û ramanê ve bibe heye. Bi qasî ku kevn û arkaîk be, dengekî ku behsa niha bike. Gotineke ku me bide hîskirin ku em di gerdûnê de ne bi tenê ne. Gotinekî ku enerjiya me zêde bike.